İsal mîna gelek deverên herema Serhedê li derdorê bajarê Qersê jî şîlî pir hindik bariye û hişkatiyek dijwar pêk hatiye. Hişkatiyê herî zêde li ser hingîvê navdariyê Qersê bandorek neyînî pêk anî. Odeya çandiniya Qersê ragihand ku li heremê nêzî 700 mêşvan hene. Lê îsal hilberîna hingîv 95 ji sedî kêm bûye. Mêşvan Uğur İbrahim Özdemir ku ev 12 sale vî karî dike, bal dikişine ser hişkatiyê û dide zanîn ku îsal mêşan tenê kariye bo xwarina xwe hingîv çêbikin. Geçen yıllara oranla bu sene Li gor salên borî êsal em dikarîn bêjin qet helbirîna hengif li Qersê û dewrûberê wê pêk nayê. Digel hişkayetiyê bayên Bakur jî zêde bûn û çare hişik kir. Bi vê yekê hişkayetiyeka bêhempa derket û neb tenê helbirîna hingif, helbirîna hemû karê çandinê rawestan. Pispor dibêjin ku nihê li cîhanê bandora krîza îklîmê zêdetir bûye û we diyar e ku ev rewş xirabtir bibe. Özdemir got ku li gel hişkatiyê bayên Bakurê jî pir zêde bûne û çêreya herêmê di demek kin da hişkiriye û li gel vê yekê nexweşî jî ketiye nava mêşan. bir de bizim baş belamız var. Di dema hişkayetiyê da nexweşiyên mêşan ya bi navê Varûa Yakub Send zêde dibe. Niha ev nexweşiya bûye bela serê me. Dema kulîlkên li xewzayê digel hişkayetiyê kêm dibin mêşên hingivîn jî qesta kulîlka Varûyê dikin. Qeçmên li ser vê kulîlkê tûşî mêşan dibin û wan dikujin. û ev yeke jî dibite sedema kêmbûna mêşên hingivîn û helbirîna hingiv. Mêşên herema Qers û Erdexanê ji serê biharê heya dawiya payîzê di sindoqekê da di navbera 8-11 kîloyên hingiv derdixin. Lê serokê Odeya Çandiniyê yê Qersê Adem Ertaş dide zanîn ku mêşvanên wan nekarîne kîloyek hingiv jî hilbirînin. Sara 20,000 yekê da yek mêşa xwayî dikin, moza xwayî dikin komple Tirkiyeyê da balixayî hew calê me belkî wê derê serê pêtekekê mêşekê 1 kîlo 2 kîlo hingiv hev ji yê me 1 kîlo 2 kîlo hingivê me ji derine ketiye mêşa. Vê derê mêşvanê me girtin payîzê boyna pêtekê wana mêşê wana qirnevin şekir stendin şerbeta şekira çêkirin danê ku sewa zivistanê xwe pê îdare bike. Hêjeyê gotinê ye ku zanyar diyar dikin mêşên hingiv bo berdewamiya zindîbûna xwezayê pir girîng e. Her wiha zanyarê navdar Albert Einstein li ser vê yekê gotibû ku eger mêşên hingiv bimirin dê di nava 4 salan da dawiya mirovahiyê jî were. Arif Aslan, Dengê Amerîka, Qers.